Dema we xweş be temaşevanên hêja ji bernameya Pirsa Me Xelata We bi xelekek nû em dîsa pêşberî we ne. Îro em li bajarê Qamişlokê ne wargeha Cegerxwîn. Em ê gera xwe di nava vî bajarî de bikin, em ê niştecihên wê bibînin, pirs û xelatên xwe em ê bi wan re parve bikin. Me mijareke xwe ji we re amade kiriye, piştî danasîna pirtûk em ê nas bikin. Helbestvan û lêkoler Konê Reş di pirtûka xwe de wiha dibêje, Min di 12 saliya xwe de navê Cegerxwîn bihîst. Bi hatina min a li Qamişlo di sala 1966 an de min ew dîtiye. Di sala 1976 an de gelek caran pê re civiya me. Min pirs jê kirine û lê guhdar kiriye. Ji beriya 37 salan ango ji dema koça wî ya dawî ve û heya niha her sal di 22 ê Cotmehê de diçim serdana gora wî ya li Qamişloyê. Konê Reş di pirtûka xwe de ya bi navê Ez û Cegerxwîn, naskirina xwe ya bi Seydayê Cegerxwîn re bi hemû ziraviyên wê tîne zimên. Her wiha ew beşdarî sê festîvalên wî bûye û sê helbest li serê nivîsîne. Ev hemû naveroka vê pirtûkê ne. Li kêleka van hemû mijaran nivîskar balê dikişîne li ser berhemên Seydayê Cegerxwîn û hemûyan li dû hev rêz dike û dinirxîne. Jînnameya Cegerxwîn û hemû aliyên wê yên girîng li gorî ku pê re jiyaye tîne zimên. Mirov dikare bibêje ku ev pirtûk gencîneyeke baş ji bo naskirina Seyda ye. Pirtûk bi zimanê kurdî zaravaya kurmancî hatiye nivîsandin û di sala 2021 de hatiye çapkirin û weşandin. Belê bînerên hêja mijara xeleka me ya vê hefteyê li ser wêjevan û helbestvanekî giranbuha ye. Ev wêjevan Seydayê Cegerxwîn e. Wê pirsa me jî girêdayî wî bê bi vî rengî ye. Em ê navê çar helbestan bêjin, yek ji wan helbesta Seydayê Cegerxwîn e. Em ê vê pirsa xwe bikevin nava bajarê Qamişlo de, em ê niştecihên wê bibînin, yên ku bersiva rast didê me, em ê xelatekê pêşkêşî wan bikin. Helbestên ku em ê pêşkêş jî bikin ev in, Were Dotmam, Kî me ez, Marşa Aştiyê û Strana Çiyayekî. Hûn jî pê bihêzirin bê kîjan helbesta Cegerxwîn e û em binêrin bê xelkê Qamişlo jî çi bersivê didin me û em niha bi hev re bikevin nava bajarê Qamişlo de û gera xwe dest pê bikin. Me got bên cem we. Em ê pirsekê ji we bikin. Kî ji we kî ji we hazir e? Wa ew çû ew çû reviya. Tu reviyayî here. Tê bişer. Ka we reviyayî nexwe. Ka we em te nas bikin. Ev bira hevalê te ne. Kerem kir ser çavê ser serê min. Navê min Fîras e. Navê te Fîras. Hûn li vê derê ji xwe dilîzin. Em li vir in em sûkê ne. Wen sawa heye. Ê wilo ye. Em ê pirsekê ji te bikin. Kerem ke. Tu helbestên Cegerxwîn çawa ne? Ez bêm derkevim jorê. Ji min dirêjtir bû. Xwedê zehmet e. Ez nizanim. Yanî ez niha navê çar helbesta ji ser bêjim. Tê yekê ji wan bineqênî? Ê. Tê zanî bê. Ka belkî. Ez navê çara ji ser bêjim, yek ji wan a helbesta çeker. Temam. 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 Her sekê dî neyê bîne. Temam. Temam. Ya yekê were dotma. Di do kî me ez. Sisê marşa aşîtiyê çar. Kî me ez. Kî me ez. Ama wilo. Kî me ez. Çê bawerî. Te ku ez û. Na bes ev strana Şivan Strayê. Gerek ew be. Ya ew ye ya. Bo na ew be. Na ekîd ew e. Ekîd ew. Tamam bijî ji te re ew xwe ye. Tamam ez xelatekê bidim te. Tamam ez wê bidim te û te pîroz bê. Çikî dijî? Serê min saeta we xweş. Saeta we xweş. Ser serê min hatina we ser çavê. Ser serê. Xatirê we. Hûn jî bên xweşiyê de. Xatirê we. Alo merhebe ji we re. Hûn çawa ne? Halê we çi ye? Em ê bên civata we hinekî qut bikin. Hûn çawa ne? Baş in? Em ê pirsekê ji we bikin. Dika ez werim cem te. Navê te bi xêr. Navê Îbrahîm. Em ê pirsekê ji te bikin ser Cegerxwîn. Navê çar helbesta bidin te û yek ji wan e ya Cegerxwînê te bê kîjan e? Kerem bike. Tamam. Tamam. Te helbestê wî nas dikî? Wala hinkî. Tu carê wilo Ha, carê. Helbestek wî navdar heye. Tamam. Û ka binerin kîjan ji wan heye. Tamam. Erê. Ya yekê were dotmam. Tamam. Ya di duwa kî me ez. Ya sisiya marşa aştiyê. Ya çara jî strana çiyayekî. Kî me ez. Kî me ez. Tîn ser ya xwe tu nabêje yan na? Wallah ez ne mutal'im ez gelekî nizanim. Yani tu nabêjî. Yani nizanim. Tamam. Êda. Kî me ez? Kî me ez. Ne ev herzekê din. Na. Ê? Ê? Tu dibê te xwe kişandî. Ê te xwe kişandî. Şandî ê te Na ew yê klasîk e. Ê ku me hilbijartin hemû yê nû ne. Ê qewmî ê qewmî ne wana. Tu dibê kî me ez? Yanî xeber te jî. Ez bi kî me ez. Cê bawerî? Ez cê bawerim. Ê? Rast e birsiva wî rast e. Û ew serket. Erê. Spas. Spas. Ez ê pirtûkekê bidime te wek diyarî. Tamam. Ez vê nabidin te. Ev te pîroz bê. Û em kêfxweş bûn hûn dîtin me hûn jî dîtin kêfxweş bûn. Xatirê we hûn xweşiyê de ser çavê. Na civakî ne wey. Civakî ne. Ka werin cem we. Merheba ji we re. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Ka min pirsekê ji kî ji we bikin? Kî ji we jî hatiye? Ji we hersiya kî jî hatiye? Hûn hersî jî. Tab. Hê? Çat xwe diyarî. Ew dibêje em giş ew dibêje ew te ka zê werim cem te. Ka merheba ji te re. Ser serê min Çawa yî? Çavê ser çavê. Navê te bixêr. Kanîwar. Kanîwar. Hûn vê derê hûn civatê ne yan hûn sûkê kar dikin? Em kar dikin dikana me ye. Ev ya we ye. Ê tamam ji ber wê hema got berê xwe da te. Erê. Erê. Ê tamam ez ê pirsekê ji te bikim. Ha bêje. Tamam. Tu helbestên Cekerxwîn çawa ne? Xwedê ne gelekî. Ne gelekî. Fikra te li ser wa heye yan na? Xwedê berê hebû bes mecbîr kiriye. Berê çû yanî çû yanî xidiyar bû çû yanî. Erê. Ne tu hîn ciwanî wî. Na tiştên din hene. Qasî ev bûne. Walla belkî. Tamam ez ê pirsekê bikim. Tamam. Ez ê navê çar helbesta ji ser bêjim. Yek ji van helbesta ya Cegerxwîn e. Tamam. Tamam. Û ev helbesta wî jî bi nav û deng e. Nas kiriye. Tamam. Çê dibe. Û tu şansê xwe dimînî. Yala. Tamam. Wala şansê me. Şansê te heye tine? Na wala ne gelek. Îro çilo bû ji vê sibê ve te rabûye heta niha şansê te lê xistiye lê nexistiye. Xwedê nîv nîv e. Ne ne şansê te heye şansê te. Tamam. Me got me navê çar helbesta ji te bêjim. Tamam. Yek jê were dotmam. Ya di duwa kî me ez, ya sisiya marşa aştiyê, ya çara jê strana çiyayekî. Yek ji vana helbesta Cegerxwîn e. Bixê marşa aştiyê. Ka şer vegerînim, ka şer vegerînim. Were dotmam, kî me ez, marşa aştiyê, strana çiyayekî. Ya siya ya. Marşa aştiyê. Ya siya marşa aştiyê. Wa, wirte wirte. Me ji war got, a jî got. He, ew jî tevî te dibin? He? Ew jî bi te re ne? Wala xwe dibin. Hûn pê re ne? Da ew got ya sisiya marş aştî. Nizanim min min çar gotin. Were dot mam kî me ez. Marşa aştiyê û strana çê. Marşa aştiyê. Ser wê da nakevê. Na na xelas. Sadî sed. Ê û ku me got te şaşe tê çi bikê? Şaşe ma ew şensê min e. Bes nazanim. Bes bes na na divê de sabit e. Wa. A a ewa. Ez tirsim şaş bê a. Na şaş bê ne şaş e pemboya. Gotin motina ji ber bêjî. Na na. Tamam. Bersiva rast ya di duwa ye kî me ez. Aha. Bûye stran jî. Bi nav û deng e. Rast e ne rast e? Ne? Ji bo wê min got belkî em te bînin ser wê te bendek ne zaptî. Ne goş ez dinê. Ê tamam baş em kêfxweş bin hatin cem we û ma hûn dîtin û wilo hûn devliken û yanî ew kenê we bes e. Kesekî xwar nabe ji pê vî kenê. Ê tamam baş em çûn bi xatirê we. Min xweşiyê de. Ser çavê saxê. Dewe merhebe ji were. Min çawa ne ka zoran cemkî pirseke ji kê bikim. Tê zaney. Ê, wa berê me dan te. Çi? Navê te bi xêr. Navê Muaz. Em te nas bikin ha. Navê te Muaz. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Û wan pirs dikin. Ê ku zanîm xelatekê didin we. Erê. Pirsa me li ser Cegerxwîn e. Tu helbestê Cegerxwîn çawa ne? Xwedê Cegerxwîn şairê Kurda ye. Erê. Helbestê wî tu dizanê tu nizanê? Helbestê wî nabatî. Wisa bilê dihsîn bi Xwedê bes nizan. Ê me em dixwazin ser helbestê wî bipirsin. Em ê navê çar helbesta ji ser bêjin, tê bêjê tê bê kîjan ji wan a ya wî ye. Tamam. Ez ê navê her çara ji ser bêjim tu bineqî. Were dotmam, kî me ez, marşa aştiyê, strana çiyayekî. Yek ji van a helbesta wî ye. Her sekî dî neyê wî ne. Te nebêje ev ê dî û du dostê ê wî ne. Lê kî ne ez jî a bestî wî nane şivan perwer gotibûn. Kî ne em? Tu dibê ew e. Kî me ez? Kî me ez? Ê? Saeta ji te hevî hezim cewabên wek warê. Lê ev kêfa te ye. Tu ji xwedê tu jê bawer bê em ranakin. Ha. Te got çi? Me got were dotmam, kî me ez? Marşa Aştiyê, strana çiyayekî. Yek ji van helbesta wî ye te jî gotiye kî me ez. Ku tu bawer bê bê ez dimênim ew ser wê û û ew ji xwe heke tu ne bawer bê tu biguherî jî ev û. Çikî misaade şefta. Ê? Ez te dubara kim. Ê? Ez ser ya yekê dua te nebênim. Were dot mam û kî me ez jê ser bêrim. Ya gote gotî. Were dot mam jî û ew jî. Te her du rakirin ya hê te hiştin? Ne, me her du hiştin. Her dikê dî rakirin. Marşa Aştiyê û strana çiyayekî min rakirin. Wara dotma bêbêj. Wara dotma. Kî me ez tê wara dotma? Wara dotma. Ê? Kî me ewa dî mir nayê gotin ev çi? Kî me ez wara dotma. Min di dot tenê şereştin. Kî ne ez kî ne ez xeyo kî ne ez. Ew. Ew. Xelas ew. Ew xelas. Kî ne ez kî ne em. Xelas ew bi xwe ya. Pirsa te rast e. Tamam ez ê xelateke bidim te û ez ê herim. Tamam. Xelata me jî ev pirtûka hane û em te pîroz dikin. Çikî dibêjî? Wî rehmildê bavê û Xwedê Teala û bofqîn û serkeftin ji we re. Wey te sax bê te jî bofqîn û bi xatirê te. Ser çavê. Hemû merheba ji we re. Hûn çawa ne û civata we li vê derê zon civata we merheba ji we re. Çawa yî tu baş î? Kam te nas bikin navê xwe? Ez Hesen im, Ebû Elî me, xeta Kornîş im. Tamam, ez wan cema balê te jî wî nas bikin. Ez hemû im ji mala Etê me. Tu jî ser vê xetê kar dikî. Ji bo hevalê we dî jî reviya. Ew reviya çû. Tamam, ev ji televîzyona Stêrk TV ne. Em ê pirsekê ji we bikin. Tamam. We pirsiv da em ê xelatekê bidin we. Tamam. Hûn û helbestê Cegerxwîn çawa ne? Dest pê ke te. Xwedê ez û çikê tune. Tu helbesta ya gunan mesela Madem derewa bikin. Madem niha navê çar helbesta ji ser bêjin têkê ji wan bineqênî belkî tu nas kî. Helbestek cegerxwîne heye bi nav û deng e. Kîjan e? Wala nizanim. Tamam ez ê niha werim çara ji ser tu çi tu û helbestê cegerxwîn çawa ne? Nizanim ez. Ê? Ser şehra ez tişkî nizanim walla. Ser şehra te Na tişkî walla nizanê. nizanim. Tamam ez ê navê çara ji ber bêjim û hûn bineqênin û hûn şansê xwe. Tamam. Helbesta yekê were dotmam. Tamam. Ya diduwa kî me ez. Ya sisiya marşa aştiyê, ya çara strana çiyayekî. Ev her çar helbest e. Yek ji wan e ya cegerxwîn e. Ti dê kîjan? Were dotmam, kî me ez, marşa aştiyê, strana çiyayekî. Were dotmam. Bê were dotmam. Û tê? Kî me ez şivan perwer dibêje. Îcar belkî şera wî nabe em nizanin. A şera cegerxwîn be belkî. Tu li gorî wê. Bes ez dibêjim kî ne em. Tu dibê kî me ez. Û tê? Em ji ser got. Were dotmam. Were dotmam û kî me ez. Tamam. Yekî ji we rast bêje xelatekê bidim. Xwe we her du şaş bijî ji xwe em ê rast werbêjin. Tamam. Te bersiva rast kî me ez weka wî gotî ya wî ye rast e şivanperwer jî strandiye û bûye yanî helbesta wî ye ji xwe ji bo wê em ê xelatekê bidin te û yê te jî ji xwe tamam. Em ê bidin te û ev jî xelata me ye. Te pîroz be û em kêfxweş bin hatin cem we çikî dibêje dawî de. Ser çava ya û destê we xweş be û saeta we xweş û rehmet be. Tu çikî dibêje xanim? Wey saxbê te re bê. Mîn xweşiyê de. Xatirê we. Xatirê. Ê merheba ji te re. Tu çawa yî, tu baş î? Halê te çi ye? Kam te nas bike pêşî? Navê min Ela ye. Ela Elî Çile. Tu li vir kar dikî? Li vê dê kar dikim. Erê ev besta te ye? Besta min e. Erê karê te çilo ye baş e? Karê min elhamdulillah gelekî baş e. Elhamdulillah. Ê tamam em jî bêhêvî dikin. Em jî televîzyona Stêrk TV ne. Ser çavê min. Em pirsekê dikin. Bêje. Ê got zanê em xelatekê dikin. Ser çavê min. Erê em pirsekê ji te bikin. Bêje. Erê tu û helbestê Cegerxwîn çawa ne? Xwedê ma Cegerxwîn ne hewce ku kes qal bike. Yanî te helbestê wî dizanî? Helbest wî ne gişa nizanim bes wek mesela ku ê ku kiribin stran ya helbest min lo gelkî gelkî wilo ku çî kiribin lo min zanin. Xwe helbestek wî ya ku behs dikin navdar e. Yanî gelkî bi nav û deng e. Temam ez ê navê çara ji te re bêjim tê kêja bineqê. Ê bêje xêr. Temam ya yekê kî me dotmam. Ya di duwa kî me ez. Bibûre ya yekê were dotmam ya di duwa kî me ez ya sisiya marşa aştiyê ya çara jî strana çiyayekî. Min çar ji te re gotin. Were dotmam. Were dotmam a wî her ya wî. Wa. Na ji va her çara yek jê ya wî ye. Tamam. Erê. Ev her sekê dî ê herek ê yekî ne. Erê. Tamam. Em ê ji ser vegerên were dotmam kî me ez marşa aşîtiyê strana çiyayekî. Xwe bi ê wînakê gelkî ser kurdiyetê bû. Her du kê ewil jî ê kurdiyetê ne. Tev her du ka te me roj heş kir. Ez nizanim ka te bêje yekê ji xwe ji wan e bine. A kî me ez. Kî me ez. Ê? Tu ro çiyê bawer yan? Ê Xwedê bi helbestê wînakê yanî gelek jê ser kurdiyetê bû. Erê rast. Yanî ser mesela kurdiyetê bû. Yanî heme ser welatparêzî bû. Û kî me ez yanî ser kurdiyetê ye ekîd ekîd a wî nakê. Yanî tu li gorî xwe tu dibê awa. A wî na ez dibê a wî ye. Tamam tu ser wê bimînê. İnşallah. Tamam ser wê bimîne û bersiv rast e. Tamam ez xelatekê bidim te û zerim. Ser serê min. Tamam destê te sax be çikî dibêjî? Bi Xwedê ev karê ku min dikir xwe karê gelkî baş e û xwe yanî wek dibê hunermendê me ya helbestvanê me ya ê wilo ê bi nav û deng Ku ser wanakê tişta çêkin mero jî bi kêf xweş dibê û alem jî bêtir wanakê nas dikin. Tamam baş e. Spasiya te dikin. Xêr erê em ê herin vê derê. Em bên cem we. Ka tu li benda me yî. Ka were. Ê ê tu erebî? Tê? Tu kurmanc î? Ê ez ê pirsekê ji te bikim. Ê? Ka pêşî navê xwe ji me re bêje. Ji bo jî pirsa xwe ji te re bêje. Cûdî. Tu li vir kar dikî. Tamam. Tê tu helbestê Cegerxwîn çawa ne? Şehrî wî. Walla ziwana Hesên e. Tu li wiha guhdar nakî? Xeberê te ji wan tune? Na walla. Tamam ez ê pirsekê ji te bikim. Tamam ser helbestê wî ye. Tu jî li gorî şansê xwe bê ev e. Tamam. Ez ê navê çar helbesta ji te re bêjim, navê çar şehr e. Yek ji wan ya Cegerxwîn e. Tamam. Ya yekê were dotimam. Ya di duwa kî me ez. Ya sisiya marşa aştiyê. Ya çara strana çiyayekî. Yek ji vana ya Cegerxwîn e. Kîjan ji wan bû? Ya duwa. Ê navê çi bû? Te ji bîr kir. Te ez ji te vegerênim. Were dotma kî me ez. Kî me ez. Ew e. Gorî şansê xwe te dicê. Got şansê te lê xist. Şansê te çawa bû îro ji vê sibê ve tu rabûyî heta niha? Walla baş e. Mebsût elhamdulillah. Mebsût. Şansê te lê dikeve. Vê carê jî şansê te lê xist. Ew rast e. Tamam ez xelatê girdî te waz her bû. Tamam em te û spasiya te dikin. Çi dibêjî? Saeta we xweş. Em kêfxweş me hûn dîtin. Em kêfxweş me te jî dît. Xatirê we. Wey tu sax bê ter hebê. Xatirê we. Em bên cem te jî. Ê em ê pirsekî ji te bikin. Tamam. Ew merheba ji me re. Maşallah cihê we xweş e. Hûn çawa ne? Baş in. Kî ji we jî hatiye? Tu jî hatî bize kî ji we jî hatiye? Yek bê jî hatî ez ê pirsekê jê bikim. Pirseke sal. Pirseke sehel. Ê pirsek ser cega. Kawr kawr. Bêjin tu jî hatî kawr bêdir kawr. Kawr kawr bêdir. We pîşa kemî. Televizyona stêrk e. Ê kawar nav te bixêr. Nav te bixêr. Pirsa me ser cega xwîne pirseke sana ez ê alîkariya te jî bikim. Ma zêde wê çi dixwazî? Ê navê te bixêr. Ebûdî. Ev dikana te ye? Ez ez yan şoğlum nêvî. Ha, yanî tu li vir kar dikî yanî karê te baş e. Erê elhamdulillah baş. Tu jê razî? Elhamdulillah. Tamam. Tamam elhamdulillah. Tamam. Tu cegerxwîn helbestê cegerxwîn tu tişkî ser dizanî yanî wilo tu lê guhdar dikê yan meselen bi giştî ser cegerxwîn tu tişkî zanî? Na wallah. Xeberê te jê tune? Na. Tamam. Ez ê çar helbesta çar şe'ran bêjim. Tamam navê çar şe'r e. Yek ji wan a ya cegerxwîn e. Tamam. Tamam. Û tê bineqîn tê bêjê filan du şansê xwe. Tamam. Ya yekê were dotma, ya di duwa kî me ez, ya sisiya marşa aştiyê. Ya te. Ya te. Kîjan? Navê te çi ye nizanim ji bîra çû. Ya duwa bû. Ya di duwa kîjan? Kî me ez? Ew. Tu çima dibî ew yani? Ji ku zanim? Tu şansê xwe. Ê? Bes ez vegerin min wa balê te jî xuya dike ew jî germ bû. Me got were dotma. Kî me ez? Ê? Ha tê jî ya xwe bêje ew jî ya xwe bêje tişt nabe. Dibra muqabilê halê xwe bêje bira çi bira halê xwe çi. Na na ya me hemû te bera. Tamam me got were dotma. Kî me ez? Marşa aştiyê û strana çiyayekî. Heval te cih de wilo em xwe dikirin got kî me ez. Kawal kap sa bisa hevalê te dibêje dibê na we bisa. Ê? Kî me ez ez yeqîn nakim ew. Nexwe kîjan e? Ya siya bê belkî. Marşa aştiyê. A. Ku şaş bê. Ku şaş bê bêje. Şaş bê zere. Ji ber ku ez jî gelekî lê nahesêm bes kî me ez ez yeqîn nakim ew bê. Tamam tu dibê ne ew e ne? Tu dibê marşa aştiyê. Xwe te dibêje kî me ez? Xwe ez hecer û xwe Em ê hecera werqa miqes bilîzin. Hecera werqa miqes. Na temam yek te got kî me ez ew dibêje marşa aştiyê. Tamam. Tê serê xwe dimînê? Ka dîsa ji min bijimêre. Ya bu dîsa ji te re vegerê ne. Were dotmam kî me ez marşa aştiyê û strana çiyayekî. Xwe ya çara. Ya çara strana çiyayekî. Tu gelekî pê de çûyî. Ya ez ê vegerim. Ji kî janê tu dixwazî ya dawî. Ya dua xelas. Kî me ez. Kî me ez. Ê ser wê. Ser wê xelas. Ez afer. Ê te? Em ya siya bû. Tu tu bînê ser ya xwe? Naguherê. Cihê venagerê. Hûn çi dibêjin tevlî nabin. Êwa min xwe bidin alî yaxî êwa. Temam. Hûn bînin ser ya xwe. Temam. Bersiva rast ya di duwayê kî me ez. Tu bi ser ketî. Ew bin ket. Te ez ê qelatî girtin te ez ê herim. Tamam? Tamam baş e. Aha kerem ke. Ez ê bêbidin te û spasiya te dikim. Kêfxweş bûm hûn dîtin. Û min bînit xweşiyê de wextekî xweş min derbas bikin. Xatirê we. Wey tu sax bê, te re bê efiyet bê ji we. Xatirê we. Temaşevanên hêja, niha em li taxa Xerbî ya bajarê Qamişlo ne, bi taybetî li mala Seydayê Cegerxwîn cihê ku lê serê xwe daniye, ango em li ber serê Seydayê Cegerxwîn in. Temaşevanên hêja, Seydayê Cegerxwîn yek ji wan kesayetan e ku mirov bi berpirsyariyeke exlaqî divê wî bi bîr bîne. Seydayê Cegerxwîn di dîrok, wêje û zanista kurdî de stûneke hêja ye. Em jî pêwîst e li zanista wî xwedî derkevin. Her wiha wesiyetên ku ji me kirine, em wan wesiyetan di roja me ya îro de ku em di pêvajoyeke gelekî hesas de derbas dibin, em pêk bînin. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe, em ê xeleka xwe jî bi gotina wî an ku bi wesiyeta wî bi dawî bikin ku dibêje, Eger hûn nebin yek, hûn ê herin yek bi yek. Niha jî bi xatirê we.